Du hunermendên hêja hene. Her du jî navdar in. Dengê her duyan jî xweş e. Her du jî Kurd in. Hozan Dîno û Xêro Ebbas e. Yek ji Bakurê Kurdistanê ye, yê din ji Rojavayê Kurdistanê. Bi hev re duetek çêkirin, kirin vîdeo klîp. Navê wê danîn Aştî û Azadî. Gotin û muzîk yên Hozan Dîno ne. Komponîstê zîrek Hakan Akay prodûserê muzîkê ye. Hakan destê xwe bixe nava kîjan karî ew kar, ew proje serkeftî ye ji xwe re hesab bikin. Derhêneriya klîbê jî Xelîl Norîs û keça Dîno Rojbîn Baz kiriye û lê temaşe bikin. Kuleke ser çiya bû, Newişem ser piya bû. Min nehişt kes min bike, Hêviya hatina te bû. Guleke bê navê Bejna azadî me Payîz li benda me ne.